Supaya pastarên Îranê bi mûşekan êrişî hewlera paytexta Herêma Kurdistanê kir û ziyan gihişt avahiya Kurdistan 24 jî. Êrişê li cîhanê deng veda û rastî bertekên tund hat. Raya giştiya Bakurê Kurdistanê jî piştgiriya xwe ji bo Herêma Kurdistanê û Kurdistan 24 ragihand. Komelên rojnamegerî yên Bakurê Kurdistanê jî êriş şermezar kirin û gotin ku tihêz nikare dengên medya Kurdistanê qut bike. Serokê Komela Rojnamevanên Başûr Rojhilat GGC Mücahid Ceylan serdana nivîsîngeha Kurdistan 24 ya Diyarbekirê kir û got Kurdistan 24 xizmeta aşitî û demokrasiya navçeyê dike û em vê êrişa kevneperest şermezar dikin. Yapılan bu saldırıyı kınadığımızı buradan ifade edip geçmiş olsun diye. Em dizanin ku Kurdistan 24 di weşanên xwe de behsa yekîtiya gelên Iraqê aştî û biratiyê dike. Ev êriş li demokrasî, aştî û derbirîna fikr û ramanên rojnamegeriya hatiye kirin. Em vê êrişê wekî êrişên hişmendiya kevneperest dinirxînin. Em wekî GGC piştgiriya xwe ji bo Kurdistan 24 radgihînin û ji birîndaran re şîfayê dixwazin. Bikarhînerên medya civakî jî bertek nîşanî êrişên li ser paytexta Herêma Kurdistanê û Kurdistan 24 dan û gotin ku Hewlêr aramgeha Rojhilata Naverast e û Kurdistan 24 jî tev û hemû êrişan dê berdewam li ser ragihandina pêşhat û bûyeran karê xwe bike. İşte senin gazetecin, benim gazetecim. Nûnerê Sendîqaya Rojnamegerên Tirkiyeyê Diyarbekirê Mahmud Oral got armançkirina dezgehekê medyayî nayê qebûl kirin û divê berpirsên vê êrişê bên siza kirin. Bir basın kuruluşunun hedef alınması Karê rojnamegerî pîroz e. Di şeran da jî divê neyê armanc kirin. Li Tirkiyeyekî cîhanê gevxwarina li ser medyayê rastî nayên veşartin. Li Tirkiye û Rojava jî gelek caran dam û dezgehên medyayî hatine armanc kirin. Lê hemû dezgehan rûmalên xwe berdewam kirin. Herêma Kurdistan Rojhilata Naverast aramgehe. Divê neyê têktan. Heger hewlê têktana Herêma Kurdistan hebin jî em şermezar dikin. Di demeke Kurd de navê Kurdistanê di turên medya civakî de derket pêş û bi sed hezaran bikarhêner piştgiriya xwe ragihandin. Bikarhênerên medya civakî gotin ku ev êriş gevxwarineke mezin be jî îradeyeke ji vê gefê mezintir li Herêma Kurdistanê heye. Hevserokê Komela Rojnamegeran ya Dicle Firatê Serdar Altan got ji xwe medya Kurdî li tevahiya cîhanê dibin zor û zehmetiyan de karê xwe dike. Ev êrişên bi vî rengî jî zehmetiyan girantir dike. Êrişa li hember Hewlêrê ku pêk hatî bi füzeyan pêk hatî û her wiha avahiya Kurdistan 24 jî ku jê zirar dîtîje em bû yerekî wisa dibînin û em şermezar dikin bi rastî jî bêhtir rojnamevaniya Kurdî û her wiha medya Kurdî li tevahiya cîhanê dibin ew qazext û zor û zehmetiyê de hem xebatê dimeşîne hem jî jiyana xwe bi wê awê berdewam dikin. Ev êrişên bi vî rengê jî vê zehmetiyê bêhtir giran dike û rojnamevanên Kurd jî dêxenava xemgîniyekî de. Komelên rojnamegerên nûjen jî bi Kurdî peyamek belav kir û got ji ku derê hatibe bila hatibe. Ew van êrişan şermezar dikin û peyama xwe ya derbasbûyîn û silametiya arasteyê xebatkarên Kurdistan 24 dikin. Komelên rojnamevanên Kurdistanê jî daxuyand ku ragihandin karek pîroz e û ev êriş li hemberî destkeftinên gelê Kurd e. Serokê Komela Rojnamevanên Kurdistanê Mehmet Feratoğlu got hin alî dixwazin dîsa alûziyan derxînin. Divê li hemberî êrişan hemû Kurd xwedî yek helwest bin. Yani em jî ji we gelek cara îstîfade dikirin ku em li kanalên herêmî de radyo herêmî de em dixebitin. Cana ji bûna nûçeyên Başûrê Kurdistan em televizyona we dişopînin, em malperê we dişopînin ji ber ku hûn reng û dengên yê Kurdistanê ne çiqa kanala çiqa ragihandina ya medyaya Kurdistan bi qewet be ew qasa Kurd serbilindin. Ji ber wî em hem xebatên yê Kurdistan 24 pîroz dikin hem jî ku di vî êrişê de hevalê wan ê ku birîndar bûne em ji wana derbasbûyînê bilêv dikin. Rêveber û nûnerên dam û dezgehên ragihandinê yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê, partiyên siyasî, hunermend, nivîskar, rewşanbîr û welatî êrişa li ser Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê şermezar dikin û piştgiriya xwe radigihînin. Hesen Kako, Kurdistan 24 Diyarbekir.